Gelî temaşavanê hêja, di vê videoyê de min ji we re mijara bi navê di Kurdî de cînavkên şanîdanê amade kiriye. Xebata ku min amade kiriye, hêvî dikim, hûn ê biecibînin. De hayde em dest pê bikin. Cînavkên şanîdanê. Ev cure cînav tiştekî nîşanî mirov didin. Ev cînav dûr û nîzîkiya tiştekî diyar dikin. Di Kurdî de cînavkên şanîdanê yên bi ve cihê nêzik, yên bi we tiştê li dûr pêşberî mirov dikin. Cînavkên şanîdanê mîna yên kesane dibin xwerûyê tevandî nêr, mê, yekjimar û pirjimarin. Ji bo tiştên û kesên nêz ev, ji bo tiştên û kesên dûr ew. Ev keçe. Ew keçe. Ev xorte. Ew xorte. Ev keç û xortin. Ew keç û xortin. Cînavkên şanîdanê yên tewandî. Ev keçe, evî keçe got. Ew keçe, evî keçe got. Ev xorte, evî xortê got. Ew xorte, evî xortê got. Ev keç û xortin, evan keç û xortan got. Ew keç û xortin, ewan keç û xortan got. Gelek caran tîpa e tê avêtin. Di cînavkên şanîdanê de bêjeyek heye ku wateya şanîdanê xurt dike. Ev bêje hem tê dawiya cînavkên şanîdanê hem jî tê dawiya rengdêrên şanîdanê. Di zimanê axaftinê de cînavkên şanîdanê bi vî rengî jî dibe.
gelî temaşevan nêja em hatin dawiya vîdyoya xwe gelek spas ji bo ku we heta dawiyê temaşe kir.